Sadullah Aydın, Doğru Haber. Nivîsek 23 Nîsanê. Do dema ez diber mekteba seretayî re dimeşiyam, diyar bû ku pîreka ku midûreya mektebê ye, bi dengekê bixwe bawer xîtabî zarokan dikir. Dengê wê ji mîkrofonê tund derdiket û diçû hemû taxê li taxê pêl bi pêl belav dibû. Wiha xîtabî zarokan dikir. 23 Nîsanê xelat û diyariya Atatürk a ji we zarokan re ye. Ev îd û cejna we ye. Divê em qîmeta komara xwe zanibin û li dijî her şer û herbê derkevin. Di şer û herbê de tu kes qezenç nake. Şer ji her aliyekê ve xirab û nebaş e. Berê em werin 23 Nîsanê. Gelo 23 Nîsanê weka dibêjin îd û cejn e. Rojek pîroz û muqeddes e ku ji zarokên me re weka diyarî û xelatiyek hatiye dayîn. Ev peyva diyarî û xelatê jî lîbasê îlahtiyê û muqeddesatê li vî şexsê ku jê re dibêjin xelatî daye zarokan dike. Ev rojên ku jê re dibêjin îd û cejn, roja dijminê me yên ku me ji wan re şer û herba rizgariyê kirine. Ev roj, roja duwarê çand, siyasî, aborî û iqtîsadî de teslîmê dijminên ku me bi wan re şer kiriye ye. Lewra me dijminên xwe emperyalîstên Rojavayî, İngiliz, Fransîz, Yunan ji a xwe welatên xwe derxist. Lê di vê oxirê de me bi sed hezaran ewladên xwe dan vê axê. Paşê dijminên me yên dagirker û îşxalker bi çand, aborî, iqtîsadî, exlaq, qanûn û bi her tiştê xwe şûn de hatin û vê carê welatê me îstîla kirin. Bi destek û piştgiriya hevkarên hundir dijminên ku me şer û herba rizgariyê li dijî wan dane vê roja îstîlabûnê wek diyarî û xelatê weka cejnê pêşkêşî me dikin. Vê carê em werin gotin û zihniyeta her cûreyên şer xirab û nebaş e û em bên peyva di şer de tu kes qezenç nakin. Pêr li bajarê me yê xweşik bernameya Mewlûda Nebî ya bi navê Pêxemberê Cîhadê Hezretî Muhammed hat li darxistin. Belê cenabê pêxember qudsiyetê dide cîhada di rêya Xwedê de. Lê Midûre xanim ji zarokan re dibêje û bi zarokan dide ferskirin ku her cûreyên şer û herbê xirab û nebaş e. Mixabin aniha zihniyeta hemû zarokên me jî ev e. Madem her cûreyên şer û herbê xirab û nebaş e, wê demê şer û herba rizgariyê li dijî dijmin me daye jî xirab û nebaş e. Şer û herba xelqê qehreman û li hengê Filistînê yên li dijî Siyonîstên ku ev 100 sale axên wan îşxal kiriye jî xirab û nebaş e. Di ser de ev dijmin li dijî vê gelê qirkirin û komkijiyê pêktîne. Wê demê em berdin emperyalîst û kedxwanên ku çav berdanê çavkaniyên me bi lawerên welatê me îşxal bikin, talan bikin. Gelo ev zihniyet zihniyetek çawa ye. Li gor vê fikr û ramanê divê tu kes li dijî zaliman serî ranekin. Lewra her cûreyên şer û herbê xirab û nebaş e. Ji xwe di şer de tu şens û siûda qezençkirin û serkeftinê tune ye. Lewra di şer û herbê de tu kes qezenç nakin. Xwedayê me yê mezin di kitêba xwe ya pîroz de dibêje civakên bir û met û xweser divê ji bo bibin milletên ser bi xwe di rêya Xwedê de şer bikin. Di mekteban jî dibêjin cûreyên her şerî xirab e. Di tu herbekê de tu kes qezenç nake. Zarokên ku bi vê zihniyetê mezin dibin sibe wê çawa li dijî dijminê zalim, wehşî û emperyalîstan derkevin. Wê çawa berxwedanê bidin, gel û welatên xwe wê biparêzin.